Êvar baş, bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em wîn gehiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya wê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wîn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin. Va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Mihemed Mamosta Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî. Babetê me yê ev rû ke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin ib dîmahîk hatina sedsaliya Sykes Bîko û hebûna dewletekî ku bi navê dewleta kurdî û teman dem da lê behsê binemayên duristbûna dewletekî kên ka dewlet wextê tête duristkirin ser çi binema tête duristkirin. Lê behsê hindê kên ka Sykes Bîko dema çêbûyî boçî kurd wisa hatine Piştguh ve havêtin û kurd wisa hatine çend beş beş kirin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên reya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara hewe hebîtin dê hête gengeşekirin. Mamosta dest pê kir tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badînan. Zor spas serkevtî. Zor zor spas. Mamosta dest pê kir ke cenabê te bi me amajeyek pê daba. Heta vê gavê em ê bêjîn Sykes Bîko çêbû, çêbû, Kurd hatine dabeşkirin bo hinde beşî û heta dawiyê. Bes em ê bêjîn boçî çêbû? Baş. Pisyareke muhîm e. Hindek fakterê serekiyê teyn. Berî şerê cîhanî yekê dest pê biket, sîraek, hevrikiyek hebû di navbeyna Împeratoreta Brîtanî de û navbeyna Rûsya Qeyserî û Ferensa ser devera Şerq Lawsat. Sala 1860 teqelquleka darayî ya rûşenbîrî Ferensa li Biladê Şamê hebû gelek. 300 medrese teqrîben li vê medrese ava li vê deverê hatibûne avakirinê li Libnanê û barab til Sûriyê û çend gelek bingehê rûşenbîrî çêkiribûn, gelek cade wê dî bû yanî tiştekî baş bû wê mintiqê deverê hat bikinê. Li Felestînê û li taybet li Qudsê kenîseyê Ortodoksî û zelamê Ortodoks yê ser Rûsya Qeyserî ve ewan jî li wê rê divî ew dek hebû gelek piştevaniyeke mezin bi wan dikir û li vê rê ew dek sîraek çêbû di navbeyna mesalihê di va de û Brîtanya berexe dayê û dîsa faktereke din jî hebû ku zextekê mezin dewleta Osmanî li ser qanatê Suwês kir. Ev jî dergehekî bû bi wê ku Hind ew digote kompaniya Brîtanya Hindê ya Brîtanya li Hindê dergehekî bi qanatê Suwês ku rêka bazirganî bû Derya Naverast û bû deverê. Ev e xware ya dî jî berexe Brîtanya berexe dayê. Ev sîraa ew ev e pêk ve wisa hev hevrikiya li ser vê deverê. Vê çareseriyê ji bo hebîtin û ew ji xwe tirsiya jî meselen mîna Ekka û Heyfa ev e her du ev e dergehek bû yê bazirganî di navbera li Iraqê bo ser behrê. Li vê rê jî ew tirsiyan heke Ferensa li vê deverê quwet bikevît û Rûsya jî li Felestîn dê berjewendiyê tu hêne têkdanê digel Hindê û dê mînayê tu kevne xeterê. Û Ferensa jî diviya li vê diviya boçûnek hebû, tumuhat hebûn ku împeratoriyeta Ferensî li minteqê çêketin. Xas li Bîlad Şam. Ev e jî ev wê ku împeratoriyetê demê şerê cîhanî yekê dest pê kir, got Fersaya bû me em dê împeratoriyeteke Ferensî çêkin deverê. Ev e esbabê wê bûn. Û ya dî piştî Herba Alemî dest pê kirî, ew em berexe dayê hevrikekê wekî wekî Elmanya Nazî ye yê quwet di menteqê de û şerî dest pê kirî. Ew ew pêdivî pêgirtinekê bûn, ew xîlafetan navbeyna xwe de çareser kin û Xalid Ettarî bi xwe danim şên beramberî Elmanya bi rasin û Împeratoriyeta Nemsayê Mecerî. Li vê rê ewan hizir kir îtifaqekî bikin ku kî rê dest pê kir ewilî li sala 1915 yekem îtifaqî navbeyna we de çêbû navbeyna François Georges Bîko mendûbê Samî yê yê Fransa li Şerq el Edna û George Bîko mendûb Samî yê Brîtanya Şerq el Edna û digel Sergî Sazanov wezîr xariciyê Rûsya Qeyserî. Eva her sê ka îtifaqiyeka nihênî li Qahîre kir û xwe xita dane ku di çawa menteqê di navbeyna xwe de dabeş kirin û hindek dabeşkirin menteqê de xwe çêkirin. Piştî hingê hevpeyvî li ew xwe liqaatê xwe birine Leningrad ew piştî hingê wê San Petersburg. Li wê rê îtifaqiya Sykes-Picot hate girêdanê. Zor can. Mamosta ev îtifaqiya çêbû çêbû? Boçî zarba mezin ku tête gotin li deverên kurdî bû, kurd vegirtin û teman dem de wextî kurd vegirtîn jî boçî hosa em bêjîn bêbeher kirin, bê helwîst kirin. Yanî kurd çi hesabek, çi reqemek nedana ser kurd da ku kurd bêjin. Em ên heyîn yan heta wek em bijîn kesîn yan em ên heyîn wekû miletîn. Boçî Kurd wisa hatine piştguh ve havêtin? Berî em bersiva vê pirsiyarê dayî xaleka diya geleka muhîm her ya girêdaya vê pirsiyarê jî vet. Wextê şerî dest pê kirî Brîtanya got heker em berka xîlafetê ji bin pê dewleta Osmanî nekêşîn dibîte şerekî ayînî û em neşin zî bi serteyê ser bikin. Rabû çi kir? Murasilatê Henry McMahon û digel Şerîf Hisênî teqrîben 18 heyva vekêşan û hemî sirrî bûn û adatê mezin dane gote Şerîf Hisênî. Gotê em dê bo hewa dewleteka erebî çêkeyn gel dewleta Osmanî faşil bû. Û dewlet û çawa Şerîf Hisênî şertê wî ew bû çawa ku man hindî menteqa Asya, erebê di menteqa Asya her bigire Iraq û Xelîc û û Libnan û Sûriye û Filistîn û Iraq eve pêk ve bibîne dewleteka erebî ya muwehed. Bi şekil ev wede daye ku ew di bin îşrafa we ve û çi xwe gihande Al Siûd ku hingê aîleka geleka ewê dî bû li hinde menteqa de ewê hikimdarî dikir. Teqrîben 7 milyon cineyet îstirlînî dane Al Siûd wekî got heke tu piştevaniya me bikey û 5000 ratibê heyvane yê yê Ebdulezîz Siûd eger harîkariya we biketin. Li vê rê piştî hingê wextê ku li şoreşa Berşevî sala 1970 dest pê kirî û ev îtîfaqiye keşf bûyî ew ger eîz bûn. Şerîf Hisên ew ger eîz bû û xwe nerazî kir û ser ji ber nerazîbûna wê de piçekî qaneh bibît rabû Henry McMahon ji wê deverê neqil kir. Û piştî hingê her dîsa wewda dane Şerîf Hisênî û gotê em ê li ser weda xwe em dê bicihînîn. Zor jana. Doktor em hîne mamosta me hîne ve her serpirsyara xwe boçî li wî wextî em bijîn çêbûna Sykes Picot da Kurd hosa hatine bêbeşkirin, Kurd xwe bi netewe jî nehatine hesêbkirin. Kurd berî hingê jî dewlet nebûn. Her bin İmparatoriyeta Osmanî û Safewî ve bûn. Heke em berxwe bidin dabeşkirina êkê ya Kurda ya di navbeyna İmparatoriyeta Safewî ew li 1502 hatiye damezrandin û ya dewleta Osmanî de li şerê 1514 şerê Çardîran ku li vî şerî de Kurd bûne agirê şerî. Wela mala Idrîsê Bedlîsî şiya xwe bigihînî te dewleta Osmanî û hemî eşaîret Kurda wê diya ku ji ber mesela Safewiya gele zulm Kurda dikir û gele baş jê werdigirtin û mesela mezhebî jî pitir xwe da diyar Osmaniya. Wextê xwe da diyar Osmaniya li vê rê çiya yanî tewazun li qewa biguherît. Mewazîn li qewê negorîn mesleheta dewleta Osmanî de û gelek dever dewleta Safewî hate standinê û piştî hingê jî eve jî bû ew diyek ku dewleta Osmanî gele we'd dane ew diyekî hate nivîsînê bû protokolek û menteqet Kurda û îqtaî çêkirin û îmarat çêkirin û gotê du ew danan got û serbexwe bûn teqrîben gotê eger wî haletî de dê harî dewleta Osmanî gotê dê harîkariya me ke heger şerekê mezin gel dewleteka derve me çêbû dê harîkariya me ke û dê baceka salane jî derhebe wekî dî Kurd serbexwe xwe wergirt. Piştî hingê ya îtîfaqiya resmî ya dirist Kurd dabeş kirî îtîfaqiya Amasya 1955 her navbeyna xwe de ew îtîfaqiya resmî bi avadî nav şerî şerî Kurdistan dabeş kir. Ew êdî îtîfaqiya resmî bi navbeyna her du de. Piştî hingê îtîfaqiya dî hat Kuron û piştî wê îtîfaqiya Zeha û piştî hingê îtîfaqiya Erzarum navbeyna xwe de her Kurdistan dabeş dibû. Bes wê ew dî de wextê hatî ya Sykes Picot de Kurdistan berî hingê jî hinde îmarat bûn hinde îqtaiyat bûn û şirit xwe navxweyî ve dimijîl bûn û ew seqafeteka û dezgehê roşenbîrî û ehzabê wesêt ew di navbeyna Kurda de nebûn ku me hindek roşenbîr hebûn wekî Şerîf Paşay û Ebdulqadir Şemdînanî û Ayla Bedirxaniya ev hindek cemiyat û ew dî hebûn bes ser vê ew dî re ew dî dewleta dewletê mezin bûn û wan piştevanî hebû şiyan zextî bikin. Piştî hingê îtîfaqiya Sîver bexedê. Boç xwe em gereca pisyareka diya heyî. Mana em dê gereca behsê îtîfaqiya Sykes Picot kê dibêjin Kurdistan dabeş kiriye. Xwe îtîfaqiya Sykes Picot bi diristî Kurdistan dabeş nekiriye. Ya îtîfaqiya Sykes Picot zarbê mezin fi meketî. Rast e ew Kurdistan dabeş kirî. Bas zarbê mezin Lozanê fi meketî. Zor jana. Doktor em dihîne ser wê bes bes mecalî de min doktor. Mamosta dibêjin yanî tête gotin ku îtîfaqiya Sykes Picot ne jiyê wê 100 sal e. Yanî kî li ser vê îtîfaqiyê bû ku heta bêjîtin ev hebû ma wê 100 salê dî dêya berdewam bîtin û ser destê filan kesî yan wextê 100 salê wê hatin dê xelas bî. Çinku me îtîfaqiyeka diye heye me Sîver heye. Yanî Sîver wextê sala 1920 çêbûy bît gelek sê çar birga da yanî maf da Kurda heta Kurda heker bivêt wextek bêtin dewleteka serbexwe hebîtin yanî heqê diyarkirina sinorî û dewletê hebîtin. Sîver dîmahîkê bi Sykes Picot tînît destpêkeka nî bo Kurda çêdikir berî em bêyne Lozan û zarba bi Kurda keftît Lozan da. Li vê Sîver hîvî û bêdeka mezin da Kurda. Bendê 62 64. Sykes-Picot dîma hêk îna. Sykes-Picot her sınırê tu hendek man. Bes Sykes-Picot bixwe ma piştî hingê we'd yanî emelek da Kurda ji ber çi? Manê her ew verêja wê bû yanî sîver verêja Sykes-Picot bû. Emelek da Kurda ku Kurd piştî salekê li Bakurê Kurdistanê bi xwe referandumekê bikin. Heger wê referandumê miletê Kurd viya serbixwebûna xwe wergirît, serbixwebûna xwe wergirît dê îtiraf pête kirinê û dê bîdet bin întîdabê ve û dê piştî hingê dewleteke Kurdî hête damezrandinê heger Usbetul Umem dît ku Kurd hejî dewletekê ne. Ev şertek ji wan bû û gotî eger piştî hingê Kurdistana Başûr jî vêt dişit êgirtinê digel Kurdistana Bakur û dewleteke Kurdî ya serbixwe çêken. Kê wekir ku heta li wî demî li sala 1920 Kurd nebine xwedanê dewleteka serbixwe çin got îtîfaqiya Sykes-Picot ya Sîver da bêjîtin heger Kurda kiyanekê girtî hebîtin li Bakurê Kurdistanê bila dewleteka serbixwe bû hebîtin. Em amacına vê xalê berxwe em gelek cara dê behs Sykes-Picot keyn û keyn û keyn û bêjin Kurdistan parçe parçe kir Sykes-Picot da hîvî umêd bi Kurda man me got jî. Piştî hingê Sîver da û geleka geleka yanî hindek gencê Kurda rabûn gotî em dê serhildanekê keyn zidê va dewleta hemî di serbixwebûna xwe ragihînin. Rêka Şerîf Husênî, Brîtanya û Fransa xwe guhandê gotî hîn bes çi tiştê ew ê dî nekin gotî em we'dê deyne hewe ku em çi bu ereba tên dê bu hewe jî wê keyn û Sîver hîvî umêdê hemiya dê bi cih înîtin û çi ew ê nekin qane kirin û dîsa Kemal Atatürkî. Kemal Atatürk wextê hatî hatiyet ew ê de ewî çi kir? Ewî siyaseteka geleka quwet kar îna digel va dewleta. Êk ji wan gote Kurda ez bin qudê ez rizgarkerê Kurdistanê me. Rizgarkerê kire min qud Kurdistana vê xwe. Gotî ez ka sîver çend daye hewe ez dê pitir ji wê sîver deme hewe û mafê hewe û dê hewe keme dewle jî. Ev e êk ji wan xalo. Û xwe kire xelîfê got ez hamîl xilafe me û hamîl dîn îslamî me ev hemî û xelkek dînî ser da bir û Kurd gelek kêşana layê xwe û dema bû hingê Kurdê Başûrê Kurdistanê kir dema wa kir û çek dayê û ev e bûne sebeb ku Kurd piçekî sist bibin. Bi rêka Îslamê em bêjin xedre li Kurda hate kirin li wî demî ku Mistefa Kemal Atatürk bi navê Îslamê çi ku Kurd em bêjin diyaneta wa Îslam e lewma dîv çûn û guhê xwe dayê. Hatine xapandin bêjin. Xwe em ji Mekkeyê û Medînê Îslamtir nebûyîn. Em Bisirmantir nebûyîn ji Mekkeyê û Medînê ji dewleta Osmanî Em hatine xapandin vî navî Kemal Atatürkê em xapa hindek ji me hat nexapandin bi Kemal Atatürkê em xapandî bi navê dînî. Bi navê dînî. Navê dînî Kemal Atatürkê em xwe hindek xapandin û ser da birin û gotê em hemî Bisirmanîn û dê de ez dê heqê wê hewe kamil deyne hewe û ew ê yanî di vê rê hinde we'd dane me. Em pê ser da birîn. Kemal Atatürkî çi kir? Kemal Atatürkî siyas ewî heke em berxwe bideyne yanî çend şerê canî bolî ew dibêjine şerê Mazîq Derdenîl an Çeneq Çeneq Qel'e 55,000 ji Ustralî û New Zealandî û Fransiya û Brîtanya kuştin. Bara tu jî Brîtanî bûn şerê tu şerî da. Çend heyva vekêşa ku bi şên seytarê ser bikin behr Mermera bistînin û biçine harîkariya Rûsyê bikin 55,000 kuştî dan. Tehalifê û 90,000 jî Osmanî hatine kuştinê. Heta ji vê fetrê Ferîd Şewqî kire, navê wî kire navê mezin dane ser û kire Xalidê Tirk û yanî pê hatine gotinê û ewî dikirine yanî ewî Kemal Atatürkî piştî hingê çi kir? Wextê Sîver hate girêdanê û hingê hikûmeta dewleta Osmanî, hikûmeta Stana ya Stenbolê du hikûmetek hebû li wê rê ya ya Sultanî bû. Ewî çi kir? Sala 1920 û piştî Îttihad Tereqî hatî li ewî hikûmetek û parlemanek çi 1920 çi kir? Ewî divî ewî îtiraf sîver nekir. Gotî ev sîvere ya ser me hatiye ferz kirinê û ez hiç îtirafê pê nakim. Û îtîfaqê London jî hate kirinê her ser vê meselê sala 21 1921 îtîfaqê London hate kirinê ku ser Kurda jî bû ewê diya bû Tirkî nerazî bû vê îtîfaqiyê gotiye ser me hatiye ferz kirinê. û îtîfaqiyeka Mudros hate kirinê. Wextê dewleta Osmanî sala 1908 faşil bû îtîfaqiya Mudros mîna Mudros li Cizîra Lîmûnis li Yunanê hate kirinê. Evê îtîfaqiyê teqrîben navbeyna Wezîrê Behriya Reuf Orbayl yê dewleta Osmanî û yê Somerestiyê Brîtanî hate kirinê. Li vê rê de hema teqrîben dewleta Osmanî helweşand û hema hemî tişt cêşa wê hêna 50,000. Çi tişt nehêlabû ev iqtisad û siyaset û ewê dî û ev dînê tu ser Misirê rakirin û ewê dawê cêşa wê sîlhê wê teslîm bû li Şamê û li Yemenê û li van mintiqa hemiya yanî ev e û hikmeta Kemal Atatürk hikmeta wetanî çêkir ew rabû bi şehrezayiya xwe bi şehrezayiya xwe rabû îtîfaqê digel Rûsî girê da îtîfaqiya Moskow. Tefahime kir gelek sala 80 jî û 20 jî. Piştî hingê îtîfaqiya Enqera hate girêdayana beyna wê û Fransa, eleqet xwe digel Fransa xweş kirin. Digel Yûnanê, digel Ermîniya eleqet xwe xweş kirin. Digel kê digel Brîtanya ew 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 li ser Cezîra Galîbûrê ew mişkiliyet wê hel kirin. Ev hemî ew ê got dergeh bi xwe xweş kirin û eleqet girêdan digel va dewleta û şorişa ew ê jî dest pê kir ya ya Belşefî lewê dî eleqet we jî digel wa xweş bûn. Zor can. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn vegirine ve temamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Bibûre tu gelek ma serhêlî. Başî بەڕێزم. سەرچاوت بن کاک محمد فەرموو. وەڵاهی یەکەم شت دەبێ یاسا سەروەر بێ یاسا هەبێ لە کوردستان پەڕلەمان هەبێ ئێستا نە یاسا هەیە نە پەڕلەمان هەیە حکومەتی دەوڵەتی کوردی چۆن دەوڵەتی کوردی ڕاناگەێنرێ ئەگەر پەڕلەمان نەبێ ئەوە ئێستا پێنج حیزب هەیە هیچی مستەفیق نیە ئێستا مەسعود بارزانی ڕەئیسی پارتیە، ڕەئیسی هەرێم نیە، سەرۆکی هەرێم نیە، لەو چوار حیزبە موافەقە نەبووین کە ببێتەوە سەرۆکی هەرێم، ئەو حەدی خۆی تەواو کردیە، سەرۆکی هەرێم نیە، ئێستا بەس سەرۆکی حیزبی خۆیەتی. کاک محەمەد، مە نەگوتیەتە کا کی سەرۆکی هەرێمیە یان کی سەرۆکی هەرێمی نیە، ئەمێ ڕەیا خۆ دەین، ئەمێ بژین دێ چاوا وەڵات ئەم بژین هێنە دانان، دێ چاوا وەکەین کو سایکس بی کوەکادی دوبارە نەبیتەڤە، دێ چاوا بنەمایە دروست کرنا دەولەتەکی هەبن، مە بابەتێ مە نە وەکو جەنابی مەسعود بارزانی سەرۆکی هەرێمیە یان نە سەرۆکی هەرێمیە؟ بەێ. بەێ. بەێ کەرەم کە کە تەدوی بابەتی دا تشتەک هەبیت کەرەم کە. وەڵای بەڵێ ڕاستە ئاخر مەسعود بارزانیش بە کەیف خۆی ئەها سەرۆ مەسعود بارزانی بە کەیف خۆی نیە دەوڵەتی کوردی ڕابی دەبێ هەموو دوەلی عالەم پێنج دەوڵەتی عوزما هەموو هەموو موافق بن دەوڵەتەکان هەموو خۆ بە کەیفی خۆی نیە بلێ وەڵا من دەوڵەتی کوردی دەبێ دەبێ دەوڵەتە ئەوروپیەکان هەموو ڕازی بن ئەمریکا هەموو ڕازی بن خۆ خۆ لە گۆترە نیە تو بچی دەوڵەتی کوردی ڕابگەیەنی. مەمنونی تەمە کاک محەمەد زۆر زۆر سوپاس. ئەڤین خان ئێوار باش. ئەڤین خان فەرموو. ئەلۆ. سەرچاوت من فەرموو. چاوانی برا باشی؟ مەمنونی تەمە زۆر زۆر سوپاس. کەرەم کە. راستی سەبارەت بابەتی مانا کورد چی بکەت چ ساکت بی کوەکری دوبارە نەبیتەوە بنەما دروست بکەم بەرەو دەوڵەت بنەکا ئازاد و خۆشی و تەژی خۆشی بۆ هەر تاکێکی کورد لە باشووری کوردستانی بیتن پێتیبی هەموو لان و لانگری سیاسی لە هەر چوار پارچەی کوردستان یەک دەنگ و یەک ڕەنگ بن دویش خوێنە شەهیدا فیرو نەدەن و نەکەن حیزباتی بکەن. بەرەو دەوڵەت بوونێ بچن دەست ناو دەستێک بنێن بلا خەلک دەوروبەرێ مە هەر چار پارچەی دوژمن و مەنە تورک بی ئیران بی ئێراق بی هەر جێکی بیتن حەز کەن کورد نەبنە نەگەنە هیچ ئامانجێکی هیچ مرادەکا کوردە عاسە نەبی بەس ئەم کورد بخۆ ناسە یەک نین بەڕێز ئەم یا کورد بخۆ بگورجێنەوە خوێناو شەهیدت هندە ساڵە ئەنفالی کیمیابارانی شەهیدت دژی داعش فیڕۆ نەدەین. بەرەو دەوڵەت بوونەکە ئازاد بکین بلا شەهیدێک مەش بۆ ڕەوان خۆش ببیت نەک ئەم حیزباتی بکەین حیزب بنە ناوخۆ حیزباتی بکەن قسە بێژن وەکو ئەو محمەدی بەڕێز هەر ئەمە کوردی حیزباتی چیە کوردین بەرەو دەوڵەت بوونێ بچی بۆ هەر کەسی دەوڵەتی ڕابکەی. زۆر زۆر سوپاس بوتە ئەڤین خان مەمنونی جەنابی تەینە مامۆستا ئەم دێ ژ برادەرا تەوەرێ دوێ بەرنامەی ئەم دێ بەرسەڤا برادەرا دەین چونکو ئەڤە سەر هەبوونا دەولەت بوونێ دێکەینە تەوەرێ دوێ یێ بەرنامەی خودێ حەز کەت لێ ئەم دهینە سەر ئیتفاقا لوزان مامۆستا یانی پشتی سیڤەر چێ بووی و بو ساڵا 2923 یێ لوزانە لوی دەمی هات. ئەو وەعد و وعودێن مستەفا کەمال ئەتاتورک دایە کوردا و کورد پێ هندەکش وا هاتینە خاپاندن و حەتا دیمایێ. تو نابینی درێژەیا مێژوێ دا بەلکو حەتا ڤی سەردەمی ژی کورد گەلەک پ لایەنێن دەرەکی ڤە گرێداینە و کورد بیت زۆربەیا جارا ژی هات بنە خاپاندن خالا لاوازا کوردا کیشکە کو هوسا پێ بێنە خاپاندن هەر جارەکێ ژێر ناڤەکێ هەر جارەکێ ژێر لایەنەکێ زڵهێزێ مەنتەقێ یانە بژین جیرانێ تە بوچی کورد تێنە خاپاندن و ئەڤێ چەند کارتێکرنە سەر ڕەوشە ئەڤروکە. Ya Herêma Kurdistanê kiriye vê xapandina dirêjaya dîrokê de? Hindî dîroka kurdî mirov bixînît. Her bigire ji dewleta zilhê, ji Rûsya bigire, ji Brîtanya bigire, ji Fransa bigire, ji Safewiya bigire, ji Osmaniya bigire, hemî gava kurdî hatine xapandin. Her wextekê berjewendiya wa, berjewendiyek pê hebû, şerek pê hebû, viya şerekî pê bikin, viya mişkilekî pê bikin, de'ma wa ya kirî, we'det mezin li dayînê piştî hingê Bes hîç bo boçî nekiriye. kurd bawer dikin? Yanî xala serekî li vêrê ev e ku mirov kar serket. Boçî ez dê bawer kem tu dê bo min dewletekê çêkey. Boçî ez bawer nakim ku ez dê bi xwe çêkem yan dê we nakim ku kes li ser min kar neket, min lêk veket. Heker xwe dewlet jî nebîtin meselen. Çi şerêkê dî kurdan hebûn. Yanî kurd ne tu wê quwetê de bûn, ne tu wê tu wê mewqifê quwet bûn şên şên ew xwe ferz kin û şurdet xwe ferz kin. Kurd da parçe parçe kirî bûn, belav bûn nav vê nav vê nav vê dewletê, nav vê nav vê îmaratê û nav vê ya dî de wa çi dikir. Ew jî çawa yekî wextê dixeniqî xwe ew yekî her davek jî bidê xwe pê ve girêde. Kurda jî hema her hîvî ew umêdek bihat bi yekî we'dek da bi wê de warî xwe pê înin. Dibêjin belkî ev e me tiştekî bike. Yanî buharîya xwe me çirrêkê di bedîlê dî nebûn. Yanî nûke jî gelek cara hema di ber xedê dê êk sehîfe kir erdekî dê tişekî ser Kurda bî dê keyfa me wesa mezin hê dê dê yaş me ve hema xwe nas em Kurdistan bûye. Yanî eve em hosanê yanî eveş lawaziya me ye miletê Kurd. Miletê Kurd çi kiyanet wesa ne muesesat nebûynet ewa xwe da bi şên muesesatî şûl ken bi şên bi şên dextekê mezin bêxin û xwe bikene xwe bikene dîfakto di menteqê de. Kartêkirina wê heta vê gavê heye çinku em daîmen em bêjîn Bi werîsê xelkî çûyne dara lewma em dibêjîn halê me dê ev ve bîdin. Ev gotina mezin e. Bi werîsê xelkî neçe dara yan neçe çiyay û heta dîmayê. Tu dibînî kartêkirina wê heta vê gavê li ser Kurdistana Evrûke taybet Herêma Kurdistanê heye? Nûke jî nûke jî mane me vêt me nevêt. Yanî êk ez babêt min nivêsîneka çêkirîm gele piştî xwandî ka ez babêt Dirustbûna dewleta Kurd, nedirustbûna dewleta Kurdî çi ne bike di 18 xal. Teq çar xal ji wan ê serekî ne û yê dîlawekî ne. Yanî min bere xwe da piştî me ew yek dîlasek û ew dî serkirî min bere xwe da yê. Ji van yek ji van sebeba ew e yek ji van dewletê zilhêzê zilhêzê xwe li me nekiriye xwedan bi destdiristî ferqe em hevalê têk bîn û ferqe me tehalifeka stratejî gelek hebît ferqe îtirafê bi me bikin. Û ferqet xwe bikete ewdî digel te bikete tehalif digel te sibehî te hewceyê şerekî bûyî hewceyê ewdekî bûyî bihête digel te û dirist şûl ket. Ema wekî cida ye hevalînî hevalîniyê digel hemiya diketin digel ehmala ew dijminê beramberê te jî hevalîniya digel wî heye û digel te jî heyî. Yanî li vêrê me me vêt me nevêt ji bilî fakterê di nav xwe yî fakterê derekî eve xaleka geleka muhîm e eger nûke jî ez bêjim dewleteka zilhêz evê di mavê vî tu heyî heger xwe li me nekete xwedan û piştevaniya me neket. Û evî dê em nav van gurgo de, nav van dewletê Rûsa meselen ev va Farisa û Îranê û Tirkî û Ereba ew dê de heker dewletek xwe li me nekete xwedan û piştevaniya me cidî neketin hemî gava xetera li ser me heke xwe em kiyanekî ji re bigihînîn ew dê tişt mezin kin ku ku ew kiyanî nehêlin. Çi çi dergeh me nînin dergehên me ew in me di kî ve çîn yanî ne ne behr e ne erd e ne esman e esman jî Yê wan in. Yanî esmanê jî me bigirin em neşîn teyarê me jî Zor car. Li sala 2016 Sykes Picot bîstê Sîver, 23 Lozan cenabê te wekû çavdêrekê siyasî bînît. Kartêkirina kîşkê ji va hersêka zortir bû û qurstir bû ser netewa Kurd. Lozan hemî vê vê şinûkeyê ve şîna em hemî gav behsê Sykes Picot bikeyn em vê behsê Lozan bikeyn û bi taybet Mistefa Kemal Ataturk. Taybet wî, yanî ev ew em hinde ser Sykes Picot axivîn. Divêt em pitir terkîzê ser Lozan bikeyn. Çunku Lozan hîç hîvî û umêdek bo me nehêla. Du celseyê parlemanî kirin, piştî parlemanê we rêştî û piştî seltane nehêla û piştî xîlafet nehêla û piştî dewleta Osmanî dewleta Tirkî hatiye ragihandinê. Du celseyê parlemanî kirin û hela 72 naîbî Kurd jî tê de hebû. Bes hemî ew Kurd kîj bûn? Hemî Kurdê Xudan berjewendî bûn û xudan pile û paye bûn û eyalê Nav Kurd bûn. Nav Kurd bûn û medrese eşîret muktebellî vekiribûn sala 1860 1892 vir eyalet xwe vir kirine medrese û pitir hatine girêdan bi dewleta Osmanî ve ew Kurdên me ebara pitir şiwa bûn ji birî hindek evê me behs kirî tê nebîtin yanî eve bûn Kurdên me yê evîdî yanî yê û bexid parlemanê wa de. Parlemanê we de du cara hate girêdan hiç behsê Kurdan nehate kirinê. Hemû parleman piştî Kemal Atatürkî dewleta sala 23 dewleta Cumhuriyeta Tirkiye ragihandî du celsê parlemanî hemû behsê Kurdan nehate kirinê. Navê kelîma Kurdan ê got hemû em hemî ştî êkîn û birayî ne û dê pêk vejîn û çi mişkile me nînin û û û piştî hingê çi kir? Bilekis yanî ew we'dê dayîne Kurda Kurd zimanê nehêla kes Kurdî bixwe ji Kurdî men'e kir. Yani ew we'dê dayîne İslamiyetê temamen hemî ekis kirin. Yani ew ew çêwî hemî bera xwe de wu'udatê wî hemî temamen 100% bilekis bûn. Ew dayîne Kurda çi bi serê Kurda îne heta yani heta navê Kurda got çi bine bine cîbalul etrak. Kurdî Tirkî çiya. Yani bila terkîza me hemî kete ser Lozan. Bes pa Mustafa Kemal Atatürk rastî bû Tirko ولو بو ترکا gelek kirî yani devleta Tirkî şwê ew diye şwê xesaret ya hat Qurtarkerek bû. Qurtarkerek bû bû Tirkî ولو ولو muerrexekê Tirkî Qadir Oğlu ez bêjim êk şwat bêjîtin ولو Kemal kitêbek çêkir bû Lozan intisar em hezîme bêjîtin Kemal Atatürkî ev reyowiyet bêjîtin بسرمانەتی حکمێ بسرمانە هەمیە فرود بوو جمهوریت بوو هەندە عەردێ بچیک. و هەزارێ دی برعکسی وی مەدحی تویت کەن. مەدحی تویت کەن و بێژن جمهوریت و ترکی و ترکی خودان دەولەت و ماف و پێشی خستن و ئەوی دیکر و یعنی ئەوجا بلا تەرکیزە مە هەوی کەویتە سەر وی یعنی ئەم خۆش سیاسەتە وی خوب کار بینین. کاوی چەوە چەوە ئەوی خو خو ئەف دەولەتە هەمی بس هەبوومە دەولەتەکە کوردی الاتفاق سیڤەردا ئەم بێژین لەبەر دەرگەهی بوو چونکو چەند بەندێن خودا حەق دابوو کورداک و کوردا دەولەتەکە سەربەخوا بیت. لێ بهاتە ناوی مرۆڤی ئەvە بۆچی ناهێت القەلەمدان و ئینجازێک بۆ بۆ ترکاوی ترک قرتال کردن. هەکەرنە دەولەتە کوردی هنگی دا چێ بیت الباکوورێ کوردستانی و پشتی هنگی ئەم بێژین کو باشوور ژی بخۆ بگریت. بەر خاڵە کوردی دەولەت وەختە وعد دایە دەولەتە کو ئەرمەنی چی کرد. زۆی دەولەت ئەرمەنی بخوص سەر دەریا ناڕۆ داش لێ دەریای ڕەش و سەر لێ دەریای قەزوین حتی گەشتە سەر دەریای ناوەڕاست دە دەولەتە کو ئەرمەنی چی کرد. لێرە وەختی شەریف پاشای زانی هینگل پاریس بوو. سیاستمدارێکی gelekî قوت بوو و شەهرەزا بوو. وەختی کو زانی کو نیەتەوە ئەڤەیە ئەوی خۆ گەهاندە ئەرمەنیا. بغوص پاشا نوێنەری وا بوو. ئەو ئەوی تادنەکردنێت لە ساڵ 1919 و 1920 ئەو دانوستاندنی تادنەکردنێ. لێرە خۆ گەهاندە ئەرمەنیا گوتە ئەرمەنیا ئەم دێ اتفاقێکی کیین هین منطقة مێت کوردا. مای خو تێنە کە دار خولوێ چێ نەکەن ئەم دەبینە دژیرایت باش. و ئەم زدی ترکی ڕاستین و محکمە ترکی نەبێت. ئەو ڕازی بوو لێرێ. بغوص آقا بغوص پاشا راضي بو وعد دو كردا قلت اس منطقه هوا عندك والله عندنا منطقه هر يعني گشتبونه بس ام منطقه كردا همین مان وكيف وقت كنا في جاب شي تقريبا دا دا مؤتمري مؤتمر سيفر كيف هو قالك قلت ابا قالك پیش قالك باشه. بس ابو پیش روسي وقت کو شورش بلشفي دست بگیری و روسي سحب بوي وموازين هاد گورینه. زۆر باشە. دکتۆر هەکەرم مە بەحسی بەێ مامۆستا ببوورە سەر دەبێن و بەێ هەکەرم بەحسێ ڤان ئیتیفاقیە هەرسێک ئادەمە ئەم بژینە بدرێژەهی بەحسێ ئیتیفاق سایکس بیکۆ و لوزان و ئەم بژین سیڤەر کرد. لێ خاڵە هەری جەوهەری ئەوە بۆچی کووردا بخۆ سەربۆر حتا ڤێگافێل ڤاتشتا وەرنەگرتن. یعنی کەسێک دەهێت دەستێ من گریت بێژیتە من ئەvە بووتە فلان تشت حتا ئەس خۆ پێ سەر بلند بینم. بۆچی ئەم بخۆ مفایش ڤاتشتانە وەرگین؟ هەم یا ئێکل دیف ئێکی غەدرال مەکری ژبلی بەری هنگی هەکەرم هزرا خۆ تێدا بکەیمێکی کو جەنابێتە ئاماژەکردی پێکری بەری هنگی کوردێت هاتینە دابەشکردن. بۆچی؟ حتا وی سەردەمی مە بخۆ هزر مە بخۆ زانین مە بخۆ عقل و حتا دیمای مەژوا هەمی اتفاقیە وەرنەگرتن. کو کورد نەکەبنە جارەکە دیوەکی کومەل دەست پێکی گوتی بن اتفاقیەن وەکی ڤانە. ئەڤە ژی هندێک فاکتەری تین یەک شوە بەرژەوەندی یا حزبی یا زاڵ سەر بەرژەوەندی یا نەتەوەیی. ئەڤە یەک شوە خاڵایە. یادی بەرژەوەندیت کەسایەتی. بەرژەوەندیت کەسی هەندێک کەسا هەموو بەس بووی و خوش بیتن. هاش هاشی برای بەرامبەر خوێنە ما مؤسسات و ئەویدی حتی هەنوو کە في حالەتی ئەم تێدا دژین ئەم پێدوی مؤسسات و هەیئات و ئەم چێکەین ما چند وزارەت وزارەت من عندي الصينية بو چناف وزارەت هەمی؟ بلا وزارەت دنشوري وزارەت الاستقلال هكا هكا دستوري بلا وزارەت استقلال چێکەن و میزان یکا یا ئەویدی بدەنە دەستی وادا و بلا گەرن وجا و پەرلەمانتارێت بە 111 پەرلەمانتار سی پەرلەمانتار دەستی تێرامە هەنە. ولا بابا برلمان خراب كان اللجنه وبحثات الدبلوماسيه ام تشيكين يعني يابان حتى 1804 1848 دوله يجيبوا السر رافا ماسيا يجيب زراعتي. امبراطوري ميكي هاد سر حكمي. Be'thatê diplomasî vir hêkê şoreşa sinaî li Ewropa dest pê kiribû. Be'thatê diplomasî wê theqafî wê ewê dî virêkirine wêrê û û xerîc û û û Heta bibin me çi vekorîn li ser vana nekirîne yanî çi tiştekê zanistî me li ser nekiriye ku em bizanîn ka xala lawaziyê çi bû. Em pêdivî merkezê dirasatê stratejî ne, vekolîn bêhne kirinê, kesanê şareza bêhne kirinê, ev şûle ya ya 100 yanî destê şehreza û pisporê yasayî, pisporê komelayetî, pisporê ayînî, yanî em pêdivî malay ne, em pêdivî qeşey ne, em pêdivî kesayetiyet ayîniyet êzdî ne, em pêdivî profesorî ne, em pêdivî doktorî ne, em pêdivî mamostayî ne, em ev hemî şûlken û muessesat, yanî şûlken bû dewleta Kurdî bibire muessesat û fi'len dezgehekî danin û û mîzaniyeka geleka baş bû danin û û û li ser mistewê alemê lobiyê heta nûke me îstîfade ji lobiyê xwe nekiriye. Lobiyê Kurdî li dewleta heta nûke me em ne em hindek tişt bas ew êdî nebe vê dîmayê gende çêdikirî yanî em neşiyayîne rêk bêxîn û ew êdî bikin xas ev ev wextê Enfala çû lobiyekî gelekî quwet me ye heye. Yanî heger em em vî lobî piştî wekî Îsraîlî çawa xwe mifajî girt heta hedekî PKK bi xwe lobiyê xwe yê DAIŞ'ûrî mifa gelekî jê wergirtî li Ewropa li dinyayê hemiyê bes em wek Kurdistana Başûr em neşiya ev vî lobî bideyîne şûrî. Em neşê xwe bigihîne parlamenterê cîhanê û bi qeziya xwe bû bigihînîn û edeb siyasî me nîne. Edeb ev xaleke geleka muhîm e. Edeb siyasî ya me heta nûke em edeb siyasî mêjûya xwe em ji dest devê kê dixînin? Ji devê dijmina dixînîn. Heke nûke em bêjîn em çi edebiyat di behsiya bixînîn. Dê dê çawa xînîn? Edebiyat behsiya be xwe dê hindî şoreşgêrek me heye, hindî me şoreşek heye, hemî dibine xiyanetkar û dijmin û xelet û ew ê xiyanet kirî ew dibine şoreşgêr û betal. Wenî ne? Me cem tarîxa xwe ji kê wergirtî? Em tarîxa xwe ya ji ya ji Farisa wergirtî, ya ji misteşriqekî wergirtî çend rojek hatî vê ya raborî, ya ji dewleta Safewî û serkeftê di me bi xwe dibirî û icazê di me bi xwe dibirî û şikestê bi ser me de hesêb kirî. Heta nika me edeb siyasî nîne. Yani tişt mezin me me yani li ber sînga me em pende tişt dîve min jî li heç ku em guhê gay da. Yani ev naşî bi vî şekilî miletê Kurd yê yê hejî xizmeteka baştir e. Ev ev pêşmerge Bibûre mamosta em dê çîne vê navberê dê timamiyê deyne bernameyê. Bîneran gel me bin piştî navberê em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane hebû timamiya bernameyê. Mamosta wekî ku me gotî em ê çîne tewerê duwê. Tewerê duwê ew e ku hebûna dewletekê, binema şengistên hebûna dewletekê, welatekî serbexwe, xwedan alayê xwe, xwedan sinûrê xwe, xwedan ava xwe, hewayê xwe û heta dîmayê esmanê xwe. Çi ne ku welatek pê bête danan bîştin ev e dewlana filanî, ev e dewleta filanî. Vê çi şengiste tê de hebe? Miqawematê dewletê sê ne, an şengistê dewlet ser tête avakirinê sê ne. Yek ji wan te xelkek hebît. Xelkek hebît berjewendiyet muşterek û tarîxeka muşterî gelek hebît ber ev ya duwê te hinde axek hebît ew ê axê sinûrê duwê diyarkirî bin. Ya siyê destelatek te hebît, destelatek Me hene ev el herêma Ev e her sîk me yê teyn. Ev şengistê avakirina dewletê me yê teyn. Me xelkê xwe yê hey, xelkekê qaraman yê fîdakar. Me heta arîşa sinûra me ya hey ew jî îhtîmalek Heke ev danûstandineke wî dibîne dê dê çareser bin û me sulta ya heye. Yanî nûke ma em li kel Kurdistanê ji bilî kêmasiyeke me ki sulta hesêb bikin wek hikmet me hikmetê te û parleman û wezîr û muessesat û em şûlê dewletê birêve dibeyîn nûke. Ev e me ye bes erê yanî ev e bes e ev e kafî ye ne ev e ev ev ez babê diyet muhîm yê dewletê heker em gelek car dibêjin ev sebebê biçîk dibêjin nahêne em bibîne dewlet. Ev ê meselen heger ev fakterê serekî me hebin, êk ji wan dewleteka zilhêz, em nav xwe de êk bî, em şiya bi qenaetek çêkiribû, em kurd me me dewleta xwe ragihandiba, ji wê rê ve eger ew dewlet îqtisadeka pês hebît, aboriyeka pês hebît. Kesanê teknoqrat hikmî bikin. Diplomasiyeka quwet hebît ji gel derve. Çekekê baş hebît. Ew êdî hebît di dewleteka pêşketî bît. Me eve hene. Eve kêm in. Hikmeta me hikmeteka bîroqratî ye, hema em çi bîjin te me nînin. Hikmeteka me hikmeta bîroqratî ye, hikmeteka îstîhlakî ye, em hema bes yê dixwîn û vedixwîn û me çi berhem nîne. Ev e geleka xeter e, ev e li ser me. Wekî di jî nûke meselen Cinûbê Sûdanê ya bûye dewlet mane geleka feqîr bes ew zirûfê duweliyê dibûne dewlet ê pirêka îstîftayê wextê ku 2011 kirî îstîfta pirêka resmî ya Mutehîde îtiraf pê kir bexe dewleteke jî dewlete jî bes dewleteke ya ştî Du ya wîya du herêm û şerê nav xwe û feqîr in û şar nîn in û ya ew dewlet e. Teymûra Şerqîya ya bûye dewlet bes ku piştevaniya dewletî hebû, ewê dî hebû ya bûye nike dewlet e bes li dewletê exîrê dinyayê pêşkeftiye. Mezintirîn zarbe bi Kurda nakevî teve heger dewlet hebû û ser em bijîn wekî va dewleta bo yên ku cenabê te amaje pê kirîn. Heger wekî wa bîtin eve nabîte zarbeyeka timamker bo Kurda. Em paşve naçîn. Belê ekîd ê paşve çîn wanê vêt em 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 vêt wisa nerîn nexwirê û nerawestîn yanî em em gelek bêjîn û kêm dikeyn. Eve xirab e yanî pitir vêt em em gelek kêm baxivîn û gelek şol keyn. Eve ya muhîm e ma em pitir şên nike wez'ê kurda nûke firseteka geleka baş û ma hatî piştevaniyeka hey. Heker em ê dewletê bîn aha nûke hikûmeta Iraqê ya di vî wextê de wisa ya aloz yanî baştirîn firse ye vêt em çawa nêçîrvan li ber nêçîra xwe tu rawestîn. Wextê delîve hebî. Nefesa xwe jî digirît. Ku ku hema hat teqînit nêçîra xwe bigirît. Wesa Kurd jî ev xwe velê sîrîn ber dewleta Kurdî her firseteke û bihêt. Em dewleta Kurdî bi ragehînîn bes wî şertî ew dewlet ya mazmûn bît. Û em yanî dewleteke ewîdî bîtin yanî ne ya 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 hema em bi ragehînîn û û me şû nekir bît. Nav bît. Yanî ew xelet e. Yanî me li erdekî din jî ya gotî em şên dewleta Kurdî bi ragehînîn û kes sê heyva jî da. Bes muqawemet tu yê banê dê me hebin ev dewletê tosa ev wekî ew dor rexê me dê çi bi serê me înin yanî em pêdivî ne çi bikin yan Mutehîde yan Brîtanya yan Amerîka yan Fransa yan wela Rûsî gelek îhtîmalê dayne em yanî çi ku dê gelek dijmin me çêbin em em êk ji vana piştevaniya me neket em ne û em hinde şîaratê tewîdî jî dîr kevin şîaratê mezin gelek cara ber xwe siyaset me dibêjin wellahî em dibîne bedîlê Rûsî. An dibîne bedîlê Îranê bo Gazê, anê niftê bo Rûsya an ê baş e tu vî haletî wextê xwe dikeye bedîlê wan, em çinînîn, tu wê herba îqtisadî diger Rûsî dikeyî, tu wê herba îqtisadî dibêje Îranê ez ê herbê diger te dikim, îlana herbê diger ew dikî, tu çawa dibêjî ez bedîlê te me, tu çawa xwe keye bedîlê em vê tişyarî axiftinê dixwe bîn, yanî em ne em hinde dirûşma dê dirûşên mezin yanî dirûşmê konfederaliyê. Gere ca me bigire bigire konfederalî beşê konfederalî bi xwe nav beyna eqlîma de nayê de konfederalî di dewletê ser be xwe bî te wî xwe hebî tu te hinde tişt muşterîk hebin te xîlaf gerek nebin konfederalî te ragihandinê an meselen dê behsê İsraîlî em gelek ewî dikeyn dê bêjin İsraîl hosa û dê piştevaniya me ket İsraîl dewleteke gelek bi quwet e lobiyekê gelekê bi quwetê hey biryara siyasî ya ser hemî dinyayê hey. Bes çend giring e ku İsraîl li wê re henê piştevaniyê biket yan jî em bêjin Ereb bibine dostê te piştevaniya te bikin, Tirk bibîte dostê te piştevaniya te biket, Faris bibîte piştevanê te û harîkar bî digel te. Bo yekê jiyana te digel va axir destpêkê tu îlacekê li cîranê xwe bike, paşî sehke cîranê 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 xwe. Yanî îtirafa resmî ya Îsraîlî bi me ya elenî zerara wê gelek pitir e ji fayde. Heke me Dijmina belkû digel hebin, he çiku dê Ereb la her ewa dî gel hebin ew bêne dibîje an dibûye dibîje ez Îsraîlê duyê me li manteqê dê çawa Îran qebîl ket Îsraîl bişte ser hidûdê wê. Dê qebîl qebîl nake dê hemî rêka dijminatiya te ket. Tirkî qebîl nake. Tirkî xilafê te gel İsraîlî ero eleqet heke hebin jî gelek mutewettir in ew ê dîne nav beyna wan. Vêt em teşyar bîn yanî gotinê xwe dat, bizavê xwe dat, şehrezayî me pêdivî walla sada bi sada me me profesor û doktor û vê dîmayîkê de me diyar bûn erda em şên me fayde ji va kesa bikeyn. Yanî ew biryara miletê me biden ka dê ev milet e bo ew her sengîn û dîrasat bihêne kirin bi sada kadirê nav yê zîrekê nav êketiyê de hey nav partiyê de hey nav hizbê êgirtû de hey û goran de hey û temiya de heyn em şî vana xireka herêkî pirekekê bînîn û muesesata jê çêkeyn û û bo dewe kurdî şorkeyn û qenaetekî bi xelkê kişî û wekî dijî em xwe di van dewleta mişkîla me ca te gotiye digel Ereb û digel Îranê digel ew dî em û Îranê em wesa têbigihînîn ku Ku em ne dijminê te ne, em ne xetên ser berjewendiyê de xisebê dewleta Kurdî çêbît. Em dê îstîfadeyê te keyn. Em dibîne ew dî timamkerek bo hewe Cîranekî baş. Cîranekî baş neyê ser êşî bo çêkin. Digel Tirkî wesa, digel Iraqê wesa, digel Sûriyê wesa. Ev e geleka geleka muhîm e. Yanî em ne xwe bikeyne minafis û em rabîn hema bikeyne bedîlê xelkekî û yanî pêngavên me. Zor. Ev e qirnê 21 ye. Kurdistan, Herêma Kurdistanê xwedana perlemanekî, xwedana hikûmetekî, xwedana serokatiya herêmê. Wekî ku biradera gotî kak Mihemedî gotî, ev e hemî ew in yên pekxistî hikûmetek karê wê belkû geleki bi lawazî bi rêve biçît her egereka heyî. Parlemanekî ku yê pekxistî û bê kar û û kirine dera serokê parlemanî û kirine dera hejmarekiş endamên em bêjîn encûmenê wezîran ku wezîrên hikûmeta herêma Kurdistanî. Evê ye di çend kartêkirineyeka êkser li ser hebûna Kurda wekû dewlet kete di vî qirnî da û taybet di ev sala de dîmahîka em bêjîn Sykes Picot da pêgehê Kurdî yê nîvdewletî lawaz kiriye. Ekî cihê daxê ye sedsaliya Sykes Picot şîna me Êgirtineka mezin heba sererayî çend qurçên te'l jî. Ser hindê rat îtîfaq û demê sedsaliya îtîfaqiya Sykes Picot re ber xwedê wez'ê me ji xwe re xirabtir bû. Eve cihê daxê ye yanî me me em vî islûbî miletê me nagîte armancê dixwe yanî eve eve ne hale em tê de ev xelke xelke xelkekê qey qeyranekê de jî ev xelkeyê miletî yê hejî jiyaneka jiyaneka xweştir e wella vî miletî biçîk nemaye jinik nemaye pîre jin nemaye pîremêr nemaye em fal nedîtî dehcagî gund nehatîne xirabkirinê û ev mamostaye yê bê êdî vî rubع mûçeyê dahama xwe diketin û ev pêşmergê qareman yê yê ew hejandî DAIŞ êdî kirî faşil kirî û ew tumuhatê tu yê nehêle menteqê belav bibîtin û ev ev milete me hemî hemî biçîk û mezin ve yê hejî jiyaneke xweştir e, hejî jiyaneke aramtir e. Vêt em em va sîraata dayîne rexekî û em pitir berjewend em hindî mesûliyetê bigihîn mesûliyet monîkane û kursîke û û himayetin û heresin û ew ê dîne di halê me ev e bî bexsextê em em mesûliyetê bigihîn mesûliyet xizmetkarî ye tu xizmeta miletê xwe bikeyn bîne xizmetkarê miletê xwe. Em xizmeta vî miletî bikeyn û ne ew bibine xizmetkarê me. Cîlek nebêt heta evên ku cenabê te lê gotîn biçin hindekên dî bên heta ku bibine xizmetkarên miletê xwe. Xwedê cîl man hema bi destê me ye. Ma bi destê kê ye? Ma bi destê bi destê mezinê me ye nuket şên, şîn û hikmeteka bîroqrat. Em hikmeteka teknoqrat çêkeyn. Ber Xwedê Kurdistan, ez bi te behsê Kurdistanê kem. Heke em bibîne dewlet, welleh heta nuke em qîmeta Kurdistanê nizanîn, bes jeolojî dizanin ku Kurdistanê çend meadinê tê de heyn. Me îtîmada xwe ya gotî bes gaz û neft. Sedam îhtîmale sed new'ê meadinê Kurdistanê heyn. Ji bigêre ji enwaê meadina ve şûlê jeolojiya ye. Ê me heke berxedê çend betala me li Kurdistanê heye. Bawer bike 10 sedê ye, hinde erda 12 vê dî wekî zêde bûye, evê dî bûye hinde ji 5 sedê. Heger em kargeha bînîn dayîne Kurdistanê van meadina hinde kargeha bînîn danîn bawer bike em ne lê betala namînîn, ne bêkarî namînîn. Dê em çawa dê milyoneka ecnebiya înîn Kurdistanê ku ew bibe şûlken. Yanî Kurdistan hinda bi xêr û bêrat e. Ji layê eskerî ve heke em Kurdistanê bi evê pêş bêxîn û bi xwe va çiyayê Hosê Em leşkerekî çêkên û çekekê pêz dest xwe bêxîn di kîşê de me yanî menteqa Kurdistanê hemî xêr û bêr e û hemî zêr û zînet e û hemî bes me çi şûr bûn nekiriye me zîraetê xwe yê îhmal kirî û me me yanî kiştûkalê me ka me çi bû kirî yanî ev ev tişt sêvê xelkê hemî derijin bin da û çê 20 sale kirî zehmet vê re birî heqê mesrefa wî dernakevî yan ji ev çi biçî em çên tefasîl Zor mamosta Her welatekî evroke cenabê te berî vê gavê behsê hêza pêşmergeyî kir. Her welatekî evroke çekî dete Herêma Kurdistanê û hêza pêşmergeyî çekî detê bû encamdana şerê dijî tîrorê, nehêlana tîrorê û şikestina tîrorê evroke grûpê DAIŞ bi destê destê hêzên pêşmergê qareman bû. Heger tu bêjî her welatekê belku musteed e çekî bidete te. Tu nabînî. Mezintirîn xapandin li wêrê ye. Em hizir dikeyn wextê çekî didene me, eva mirova em gelek dibîn. Bes heger tu pisyariş êkê ji vana bikeyn ku çek daye Herêma Kurdistanê, bawer nakem kes digel hindê bît dewleteka kurdî hebît. Hemiya gotî, em dê çekî deyîne hewe bo yekê ku hîn şerî pê bikin. Ew şer ne bo kê axir bo cîhanê hemiye. Bes kesê jî negotiye mibaşir wekî ku tête çawa çek mibaşir têt meselen hindek rêka de Kesê wisa negotiye ku dê ez piştevanê hebûna dewletekê bim, navê dewleta Kurdistanê, dewleteka yekgirtî û heta dîmayê. Boçî em heman dem de di vê jî negehiştîne? Ez bi te nimûnekê înim. Gelek caran me behsê Kurdistana Soya kirî, bes behsê piştîngê me nekiriye. Ez ev nimûne geleka muhîm e, min îbreteka mezin bi xwe jê girt. Me xedê we dewleta çawa telaub me kir. Sala 1991 wextê Yekîtiya Sovyetî da herifî, da yê te hilweşand. Li wêrê hikmeta Rûsî xwe gihande siyasetmedar û doktor û parêzerê Kurd Wekîlê Mistayîf. Gelek û digel çend rewşenbîrî dît Kurda gotê werin em dê bo hewa dewleteke Kurdî piştevaniyê û çekî deyne hewa ragihînîn li li Laçîn û Kulubcar û Qubadlî eva menteqet Kurdan e navbeyna Nagorno Qarabax û navbeyna Ermîniya de. Got em dê de'ma hevekê û tensîq gel Ermîniya û ber çi ewa ne meseleko însanî bû ewan meseleko siyasî pê hebû Rûsî gotê heger hîn li vêrê bibine dewlet dê bine em dê bîne qaîdê me û xeteriya Azerbaycan û Tirkiyê ser me dê bîne ewîdiyek ku beramberî ewîdiya wa birawestîn te'dayiyet wa birawestîn û dê bide piştevaniyek bo Ermînî ewîdiya jî ku guhandê û we'dên mezin danê û hatin Lijnet Îstiqlal teşkîl kir. Piştî hingê sala 1992 îstiqlala xwe ragihand. Wextê ragihandî çi şûl bû nekiribû gelek. Şûlekê wesa bû nekiribû ku ew ê ku ku dewletekê bi ragihînin. Mijaret îlan bû. Wextê îlan televîzyonê Rûsî îlan kirî Azerbaycan re'sen tirsiya. Tirseka mezin bû çêbû xeta zanî xetara wê çend e. Dê axwe wê de parçe parçe kirine. Rabû yek ji wan kurdekê ew navê wî Eskender Hemîdov kurd jî bû wezîr daxiliyê Azerbaycanê bû. Rabû ew yek çêkir Hizbê Ziab Rêomadiye û dijê kurda karînan û belbele kirin û gotî ev e ermenî mesîhî ne û em bisilman în û de xiyanet e û kurdê wê jî ew ê dî kiribûn kir kiribûne aderî welê kiribûne kurdiya xwe bi diristî dizanî yanî ew yek ew ê dî ser hat bikinê ku helandibûne nav xwe de û piştî hingê ew ê dî dîsa Ermînya bes çi lê hat û Îran çi li fetr rast hat menteqa zincîran dikevî de ser hududê Îranê ew menteqa kurd a Îranê jî ew lê got ez ê muhayîd rast im gel vî projeyê dewleta kurdî bes piştî hingê çi lê hat piştî hingê re'sen ew ê dî hate tewqkirinê ji navbeyna ji layê Tirkî û Azerbaycanê ve Ermînya Ermînyayê bere xedayê Heger piştevaniya Kurda biketin, Îran dê jî êciz bît. Piştî yê Kurda mewqifê xwe gorî got xetera ser Kurdên me ew jî daxwaza heqê xwe kin. Robû çi kir? Xiyanet li Kurda kir. Li wê rê û Îtihad Sovyet jî ya ya helweşiyayî bû neşê çi biketin. Li vê rê bexilê Kurda barê xwe vê pê îna. Wela ew di xeletî jî kirin. Êk ji wan ne êk ji wan xeletî bû. PKK gotê ez ê de'ma hewe kem, qebîl neke de'ma wa. Ya dî jî gotê heke hewe divêt Ermînya gotê diger Nagorno Qerebax bibine êk, ew jî qebîl nekir. Li vê rê çi kir? Rabû careke dî Şer di navbeyna xwe de çêbû, di navbeyna her du ka de Kurd her du ka pêk ve Ermînya jî Kurda de û Azerbaycan jî Kurda de. Niyetê li edekî bû da me da biha çêken bi serê Kurda de Îran û hezara jê kuştin û Îran zidê wan rawestiya. Yanî bere xwe de Ermînya got yek yanî xiyanet lê kir. Rûsî xiyanet lê kir. Îranê xiyanet lê kir û tarî xwe de bixîne. Wîlayetê heta anûke. Her Rûsî Kurdê bi kar înan zidê Osmaniya. Zidê Farisayê bi kar înan. Farisa zidê Sefewiya. Sefewiya zidê Ereba zidê Tirka. Tirka zidê Ereba. Yanî berexedê hemî gava, hemî herbat, hemî evî diya da gel şûr Kurda hevî. Çi wextê elaqetê Kurda diya Rûsî xweş bûn yanî Iraqê diya Rûsî xweş bûn Emrîkê de'ma Kurda ya kirî. Çi wextê elaqetê Kurda digel Emrîkê xweş bûn Rûsî dijî Kurda ya rast e. Yanî hemî hemî erda da Kurd xwe kirî siyasetel îstîqwa ya berjewendiyê taybet ya bigerê we'dê dayînê bes gel şûrê pê xilas bû. Yek gelek erzan Firoşin, bo piçeka naftê, an piçeka erdê, an piçeka para, an piçeka ewîdiya. Yanî Kurd heta nû ke em em gelek va ewîdiya ewîdî dibînin. Ev va dewleta tu her jara te gotî here gel baxive. Gel got de behsê de jê revin. De şû babetê revin. De deçekê yanî de dewar Bes bo mesalihê xwe sed sedê gel te. Sed nû ke ya pişûrê me heye em ê beramberî Iraqê di vî haletî de şerekê dijî DAIŞ bo heke DAIŞ pêşmerge ber sînga xwe gihandibû çûyet Kurdistanê û ev va xibrehê Çiyayê Tora Bora Efxanistanê hatibûne Kurdistanê û çibûne ser hudûdê Ewropa û Rûsînê da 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 wan dewleta tedmîr kir DAIŞ. Yanî eger geşt çiyayê Kurdistanê bû ew da hin zehmet kir jî da xetayê li ser Ewropa jî li ser Rûsî jî. Bes bexirê ya bûye ya bûye astengek rêka DAIŞ da û yanî ew ê wa hemî rawestandin û û berteng mat mîsil û tewîdiyê da û roj bi rojê jî erdê ji tine Zor zor. Mamosta Daymen berev dîmayekê ve çû heke cenabê te peyveka dîmayekê hebî tu şeyê kerem key. Xwedê peyva min ema înşallah em xwe ev ev xala geleka muhîm em muessesatê xwe çêkein careka dî baweriyek navbeyna van hemî layan re da bête dirustkirinê û bigihine îtifaqekê û du berekî di berjewendiya dijminê di me de ye û ê girtin bû berjewendiya me de ye û em em bişên bişên pitir xizmeta miletê xwe bikein û û her serkeftî bin. Belê mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ebrûke ya bername heweya rojane êvara badînan hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikein. Heta muhîn û xelekeka dî ji vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bi xatira we. Spas.